Li Tirba Spî gilêş, gemar, nayê komkirin û xelk ji ber bêhna nexweşî, aciz e, bêzar e. Çend roj in li gundê Mizgeftê ku gundekî Tirba Spî ye li Rojavayê Kurdistanê, ew zibil, gilêşa bajêr ku lê tê komkirin edî nayê qebûlkirin ji aliyê xelkê ve, nayê jinavbirin. Ti kargeheke recycling tune ye, lewma edî bêhneke nexweş li deverê belav bûye. Bi gotina welatiyan, şaredariyê gelek caran soz daye wan ku wê gilêşê gemarê ji wir bibe lê heta niha soza xwe pêk neaniye, gilêş weke berê li cihê xwe maye, roj bi roj zêdetir jî dibe. Welatî hişyariyê didin û dibêjin eger gilêş ji wir neyê rakirin xeter heye ku belavbûna nexweşiyên giran li wî gundî jî çêbibe. Pêleke germê li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê herêm daye ber xwe, gelek germayî heye. Vê germê jî bandor li ser hemû warên jiyanê kiriye, bi taybetî ji ber ku av tune, kehrebe, elektrîk tune jî bi ser de germayî hatiye ji xwe re hesab bikin rewşa xelkê wê çi rewş be. Vê pêla germayê bandoreke nexweş li ser ajeldarên Rojavayê Kurdistanê jî kiriye. Yanî kesên ku heywanan, ajelan xwedî dikin. Ajeldar nizanin çawa heywanên xwe hênik bikin û ji germayê biparêzin. Ji bo rûbirûbûna wê pêla germayê heta niha tu plan û tedbîr ji alî Rêveberiya Xweser ve nehatine standin. Li Cizîra Rojavayê Kurdistanê serbarî kêmbûna av û elektrîkê, ajel, tilûr, mirîşk û hemû corên peleweran ji ber bilindbûna pileya germayê rastî gelek zehmetiyan tên. Xwediyên peleweran jî hewl didin li kêlgeh û zeviyên xwedîkirina wan ziyanên vê rewşê kêmtir bikin Lewra gelek ji wan bi taybetî çîçik ji ber germayê dimirin. Dê biraw ev yanî skarim ji ter bêt ser 15 rojar germik yanî ne tebîî yanî muedelê me yewmîyen teqrîben rojê heftê çêçikê me dimirin yanî tedak te'del me hatî. Çik xwe li ber germê nagire ê divê meselen îmkanîyat jî hebkî te'ban in ana wextê îmkanîyat hebe meselen keyfat in û Taqa hebe, xelaya hebe, ê hekî îmkanî jî kêm in ana haliyen a ji ber wilo. Ji bo kêmkirina keşûhewayê ji mirîşk û çîçikan re xwediyên zeviyan avê li wan dikin. Xwarinê qurt dikin ji bona ciltatê wa çênebin û nemirin. Em yanî qîma xwe bozna kêm tînin û bozna zêde nayînin ji bona ku ededê wefiyata cem e çênebin. Ber ana gim xwarinê ji ber wa ranejnêdê vê germa hanê wê rojê 20 bimirin. Gava ku tu derbî hevdû bikê mişkileyî dibi kemiyak. Tu dikeve haleta xisarê dijya. Hundirê hingarê di vir de dehm û keyif şegal in, heraret dor 37 80 yî. Heraret gihat ser çilî ji ferûca re bû mişkile, nema tu kare teqlimê bar bike. Yanî seytare nema li ser wa wê giş bimirin. Li Cizîra Rojavayê Kurdistanê bi sedema bilindbûna pileya germayê heta derdora 40 pileyê Ne tenê ziyan digihêje ajel û peleweran lê belê gelek zarok û mezin jî tûşî nexweşiyan dibin.